Şêro Mîral xwedî kampaniyeke berhemanî û firotina cil û bergan e li bajarê Kobaniyê. Ji ber şerê vê dawî ku hevdem bû bi rûxandina rejîma Sûrî re û êrîşên ser herêma Kobaniyê, Şêro dibêje, Girtina riyan ziyaneke mezin gihandiye wî. Ne dikanibû berhemên xwe yên zivistanê derxîne derva, ne jî dikanibû madeyên xam ên ku ji bo hilbirîna cilên havînê ji dervayî welat wînê. Simimê vistanê me hazir kiribî lazim e yanî berî sersal di mehê danza de me giştî bifirota. Yanî muşterî wê hazir bî der bî. Vê rewşê bûye rê giştî li me hat qapatkirin firotan nema. Yanî wê zirarê wê techîzatê me giştî kiriye ji vistanê re giştî li ba me ma. Tamam. Tesîre tedwîr bû havînê jî gişt me. Heta qumaşê havînê, cewî havînê î me hazir kiribû negişt me. Li Kobaniyê 380 kargehên biçûk û navîn hene. Xwediyên kargehan diyar dikin ku ji ber girtina riyan û nebûna madeyên xam, herwiha nebûna enerjî û zehmetiya peydakirina sotomenî û nirxê wê yê bilind ku xerckiriyê kar bilind dike, ew neçar man ku kar kêm bikin. Yanî ji ber mazotê em pir xweş diçine. Kerebe berê hebû em 24 saeta dişewilîn. Niha kerebe tune em 12 saeta tenê dişewilin. Saet 8 heya 8 dişewilin. Ota dî ku riya min cê hate girtin û rexe jî em bê her der hate girtin. Em bê muamele paş de çû yanî em berê merwê 5 destî derdixist em niha serî derdixin. Şêro Mîral wê yekê jî dibêje ku 70% ji karkerên kargeha wî ji kar rawestiyan û pêşbîn e ku eger rewş bi awayê xwe niha dom bike, kargeh bi tevahî bisekine. Her wiha diyar dike ku eger e rêveberiya xweser li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê çareyên awarte ji bo wan bibîne û nirxê sotemenî ji kargehan re kêm bike. Vê wextê de lazim e îdare li kelek me biskene. Tedî yanî li ba îdareyê heye, qama jî heye, memele heye. Dibê hew jî destekê bi me din bifiroşin me, tekilîkî me bi wana re hebe. Yanî zirarê me kêm bibe yanî. Apê Mislim jî xwedî kargeha sazkirina firîjan e. Berê 20 kes li kargeha wî dixebitîn. Lê îro ew dibêje ku tenê karê çêkirina firîcanên kevin dike. Wana ez berê 20 emal bû, niha ji 20 emala ez bi vî emrî xwe têm derevî ra dikim hetanî êvarê li ber rû dinim û ez êvarê ji derevî digirim dorim mal ra dikevim. Wana dikê ne sazî ku em dibêjin hê. 380 kargeh werin rawestandin, bi hezaran karkir jî dê bêkar bimînin. Rêveberiya pêşesazî li Kobanê diyar dike ku ta niha 20% ji kargehên herêmê bi taybet yê nêzin eniyên şer rawestiyan e. Ji bo çareyan rêveberî dibêje ew neçar in ku ti xizmetê di demên niha de pêşkêş bikin. Weke Talibana dest bi şer li ser herêma Firatê kir, seraha îdare neçar maye niha. Ji to kanibe meselen mehabir hatine girtine, meselen anîn û temînkirinê mazotê hinekî zehmet bûye. Ji bo vê jî bi seraha îdare niha bi xwe neçar maye ku ji to va mewad ewelî ye û çarşiyekî baş ji va sînayê re temîn bike. Herêma Kobanê ku di rewşeke awarte re derbas dibe, ew yek jî ji ber şert û mercên şer ku bûye sedema rûxandina aboriya civakî, lawazbûna tevgera aborî û nebûna derfetên kar. Girtina kargehan jî dê êşê zêde bike û rewşa karkiran xerabtir bibe. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.